Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana emîr behsa xwe bikin, yani em însanin, em heywanin, em çine, emîr behsa xwe bikin, em ji bo çi hatine dunyayê? Ji bo ku em ji Rebbê xwe re îbadet bikin, yaxud ji bo ku em fexr bibin, kîbir bibin, bi cilê xwe, bi perê xwe, mal û milkê xwe, bi meqamê xwe em heqaret însana bikin. Em kî ne gelo? Xweda dibe çi di heqê me da? Niha hemen her ro em diçin ber eynîkê em li xwe dinêrin. Em porê xwe şet dikin, em riyê xwe îcab dike ku rî hebe şet dike, em riyê xwe çê dikin, simbêlê xwe jê dikin vesaîre em li xwe dinêrin. Pekî em ferq dikin em ji kurê hatine kewderê. Şika min kî sebîtiya xwe binin resmê me hene. Em li wan binêrin û hêdî em vir da werin, ya va riyê min spî bû, va porê min spî bû, va çavê min kor bû, vam gozelîkê da berê, berçavik. Em kî ne anî? Yani gelî temaşevana biborînin. Em hatine dunyayê ji bo ku em bixwin, vexwin, av bûyrin, em bibin hemalê pîsiyê xwe, em herin tuwaletê xwe valek em ji vê bûyî hatine dunya yani. û em mal bidin ser evdû xaniya apartmana zêra di bankayê da perê me hebin, em ji vê bûyî hatine dunyayê. û em bimirin herin o zarokê me ser mîrasê li hev xwe evdû bikujin. û em Rebbê xwe naz nekin em bûya way herin yani. Maalesef îro pirê me wîsanin yani. Pirê me em wîsa bûne yani. Me pirê önemê da malê dunyayê ha bîra hinkî dijî dolarê min, zêrê min, perê min, erdê min, ersê min çê bibin, me Rebbê xwe ji bîra kir yani. Maalesef. Halbuki yavak meriv li yaratışa insan dinêre em li dunyayê xelîfê Rebbê alemê ne. Xwedayê Teala ji melêketa re dibe ez ê li ser riyê vê axê ez ê xelîfeyê xwe çêkim xelîfe. Yavak em ji Rebbê xwe re îbadetkê xweşik bikin, em ê li ba Rebbê alemê ji melêketa daha mestir bin. Daha mestir bin em ê. Çünkü Xwedayê Teala di Kur'anê da dibe ki ama halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Dibe min insana o cinna aniye dünyaya ku ji bûna ji min re îbadet bikin. İbadet. Peki ibadet çi ye? Gelî Müslümana, gelî temaşevana. İbadet Allahu Ekber. Li mêje ibadet em birçî min hetayê were rojiyê. İbadet em herin umrê herin hecê were ew e. İbadet ew e ku em bi li mêjê, bi rojiyê, bi çûna hecê, umrê em ji birayê xwe Müslüman re baş bin. Çünkü Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ki hayrun nas men yenfe'un nas. En baş insana ek qencayı bigije insana. En baş ev yani. O Xwedayê Teala jî Kur'an-ı Kerim'de dibe ki inne ekremekum indallahi etkakum. Bi takvaya takva. Maalesef îro li ba hinek insana değera me biqandî vî gomlekê me, biqandî marka vî gomlekê, biqandî marka sola me ye, biqandî perê me li ba hinek insana. Ama li ba Xweda biqandî takwatiya me ye. Xweda Kur'an-ı Kerim'de dibe ki lekad halaknel insane fî ahseni takvim. Ve min insan mükemmel şekilde ama davama ayet-i dibe çi Sûret-i Tin da dibêje sümme radadnahu esfele safilîn. Ama davama ayet-i da dibe ki insan minû mükemmel şekilde çünkü akıl dahi mecid dahi fikir dahi ama dibe eğer ku insaniyetiya xwe abdiyetiya xwe neynecî esfele safilîn ecîvî.
ji heywana jî daha berjirtir e çünkü heywan nakeve cehennemê nakeve wê qetranê wî agirî zeqûmê naxwe cehennemê de ama insan maalesef bi gurûra xwe bi feqra xwe bi perê xwe bi kîna xwe em xwe davêjin esfele safilîn yani. Yani îro em mêciya xwe dişxulînin, em diçin mektebê, em diçin üniversite, pir baş e em bixwînin, emrê Xwedê ye. Emrê Xwedê ye ewil çi ye? Bixwîne dibê. اقرأ باسم ربك الذي خلق. emrê Xwedê bixwîne. Ama me xwend qismek ji me em bi vê xwendina îro teknolojî me çêkir, em çûn uzayê, me stêrka nas kir, me gezegena nas kir ama me cînar xwe ji bîra kir. Me mervatiyê ji bîra kir, me biratiyê ji bîra kir. Me kînê edawetê xist dilê xwe. Me kîna ewladê xwe xist dilê xwe. Me kîna bavê xwe diya xwe xist dilê xwe yanî. Pekî Xweda viya me dixwaze yanî. Xweda dibe çi? Xweda dibe ji min re ibadet bikin. İbadet çi ye? İbadeta ewil insaniyetiya xwe dibibînin cî insaniyetiya xwe. Zanibin ku hûn kîne ferqa we heywana çi ye zanibin xwe naz bikin yanî. Çavak em li dinyayê tezî nagerin eyb em çarşiya bajar hevak em çîplak tezî bigerin pîrek dibezem dem de ew eybe xel me dibîne hemen pişkî davin ser xwe gerek xaşî Rebê xwe em xeta nekin. Rebê me daîma me tezî dibîne me çîplak dibîne me dibîne bi her awa yanî. Düşünce kalbê me dahî dibîne Rebê me yanî. Maalesef yani îro em nimêj dikin yani êku nimêj dikin maalesef pirê me em nizanin ku em çima nimêj dikin. Maalesef em rojî digirin sibê heta evane hele meyê avînê ku germ e Temmûz Ağustosê da Xwedê zanî em ji wê rojiya xwe hinek ji me em fehm nakin ku em çima tî birçî mane ku demekî cînarê me birçî be gerek em lê binerin gerek em sedeqe binêkê gerek em zekatê binêkê gerek em goştê qurbanê binêkê ama maalesef em tenê qismek ji me em tenê tî birçî dibînin. Heta werin bi vî devê xwe bi zimanê xwe bi rojî em ji xelkê xeber didin yanî. Em goştê birayê xwe Müslüman dixwin. Çünkü Xweda dibe li mêşkin xweşik li mêşkin. Rabûn û rûniştina bera beylî be yanî. û çi dikin ji bo kî û çûna huzûra wî nagavek em diçin huzûra meqamekî em bêjin muxtar, kaymakam, belediye reîsî, walî em bi cilekî xweşik ewil diçin. Riyê me ne paqij be em dûz dikin, em serê xwe dişon, porê xwe şet dikin û wesaîrê em diçin meqamê wî jî xweşik em rûdinin bi edeb em xeber din. Berê em dibin em ê çi xeber din huzûra wî da. Pekî em daîma di huzûra Rebê Xweda ne. Xweda Teala wî heqî nedame ku em bi malê xwe, bi dîploma xwe feqir bibin, heqaretê însana bikin. Heqaretê irqî însana bikin. Heqaretê mezhebê însana bikin. Heqaretê li çermê însana bikin. Viya reşe, viya spiye, viya sore yanî. Xweda wî heqî nedame yanî. Xweda dibe çi? Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mü'minûne ihwetun dibe mü'min birayê bin mü'min. Müslüman. Eger em mü'min bin, eger em ji hev hez kin. Kî çiqa xetayê me bike, kî çiqa xerabiye me bixwaze, kî çiqa zulmên me bike, kî çiqa derva ji me xeber de jî ku ji me hat gerem qenciyê pê bikin. Yani sahabê ji Hazreti Resulullah dipirsin. Dibin ya Resulullah tu çima xwe ji Alî hez dikî? Hazreti Alî. Hazreti Resulullah sahabîkî dipirse dibe yê xerabiyê bi te bike tê çi bikî jî dibe ji qenciyê pê bikim. Cara diye dibe ji qenciyê pê bikim, cara hesiye dibe ji xerabiyê pê bikim. Ji çend heb sahabiya wa dipirse di car sê car. Dibe gazî Alî kin. Hazreti Alî tê Hazreti Resulullah jê dipirse dibe yek xerabî bi te bike tê çi bikî dibe ji qenciyê pê bikim. Dibe tê çi bikî dibe ji qenciyê bikim. Dibe tê çi bikî dibe ji qenciyê bikim. Dibe ya Resulullah xwe aws neke. Xweda wekîle heta rehet vî canî de ew çiqa xerabî me bike ez ê xwe qenciyê pê bikim.
ربي من فيات خوازه حتى رسول الله فهم كده مش عليه يعني اسفل السافلين مدعات تقول سورة التين دا كفاك عمل لدو الشيطان هرين والله جيم اسفل السافلين والله كفاك عمل دو ربي خوارن والله اللي بدي نجوي انسان ما هسكن اللي بدي نجوي انشي ما هذا سري واللي بدي نجي ان شاء الله تعالى بالرحمة ربي خو بشفاعة رسول الله امير الجنة تاني ام الجهنم بدنا شفتني يعني. اجا خدا اقول فكر دائما خدا بكى ام دائما جرب اخرى عبادت بكن جوي بيشتر ام تكسي ناز نكن ام جمال ملك را سري خدانين يعني اما على سبيل قسمك جمع ام سري خوش دولار را مارقا را اشترى بيجم يورو را زيرا را ام داتين عرده خدا ما هدايت بكى خدا ايش مال الدنيا تبلها بني يعني خدا دبيها بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب الدنيا جي باشي قنجي بديمه وتالآخرة جي باشي قنجي بديمه وانت بمن عند خير وخشيدا وانت تمام امانتي خدا بن